Were berê xwe bidê manê Ademî jî eleyhîsselam her li esmana bê emriya Xwedê kir. Nefsî îblîsî, nefsî şeytanî ewî jî guneh kir. Wextê Xwedê Teala ew û jinka wî Hewa kirînet beheştê de, gotiyê beheşt hemî bo hewa beş wê darê nexwe ewa Xwedê Teala nehiya te jê kirî. Û emrê Rebbilalemîn şikand û Ademî eleyhîsselam ji wê darê xwar ewa Xwedê Teala gotiyê jê nexwe. Belê digel hindê Rebbilalemîn tewbe da Ademî eleyhîsselam ser guneha wî, Feteleqqa Ademu min Rabbihî kelîmatîn fetabe eleyh înnehu huwettewwâburrehîm. Ademî eleyhîsselam zanî xeletî kir, zanî bêemriya Xwedê kir re'sen bi xwe tobe kir. Belê guneha şeytanî Rebbilalemîn tewbe nedana ser. Bo? Çunkî guneha Ademî nefs û şehewat bûn, ji wê darê xar ewa Xwedê gotiyê jê nexwe, nefsa wî û dilê wî û hizra wî çoyê. Emma guneha şeytanî difinbilindî û tekebbur û xwemezinkirin bû, lewa Xwedê Teala dergehê tewbê li ser girt. Û heta zemanê Mûsa eleyhîsselam, wekî Îbnû Ebûddunya di kitêba xwe Mekaîduşşeytan de dibêjît, Û Îmamê Siyûtî vî eserê henê diînîtin vî Îsraîliya henê di tefsîra xwe Durrul-Mensûr da. Bêjît wextê Mûsa eleyhîsselam da çîte digel Rebbilalemîn di Xwedê Teala axivît, Ve kellemallahu Mûsa teklîma, şeytan hate berahîka wî. Gote ya Mûsa min bêemriya Xwedê Teala kirî min guneha kirî û Rebbilalemîn dergehê tobê li ser min yê girtî. Here bêje Rebbilalemîn şeytanî divêt tewbe biket, bila dergehê tewbê li ser veket. Mûsa eleyhîsselam wextê çûye lîqaa Rebbilalemîn û digel Xwedê Teala axiftî, piştî hingê gotê ya Rebbî tu wê dibînî û tu çêtir dizanî û te hay jê heye, Îblîsî hatiye di rêka min de şeytan û daxwaza ji min kirî ez bêjime te ku tu dergehê tewbê bo şeytanî vekeyî. Îna Xwedê Teala gote Mûsa eleyhîsselam, Gote here bêje şeytanî wê he qebrê Ademî yê li filan cihî di erdî de. Bila biçît sicdekê bo qebrê Ademî bet, ez dê dergehê tobê lê vekem dê toba wî qebîl kem. Keyfa Mûsa eleyhîsselam gelek bi wê axiftinê hat, çunkî heker ev şeytanê henê tobe biket xilas, eve xirabî û şer û guneh û bêemriya Xwedê nema di erdî de. Çunkî mezderê xirabiyê û şerrê û kufrî aha ev şeytanê henê ye. Îna piştî zivrîye ve şeytanê li serê rêkê li hîviyê. Gotê ha Mûsa Rebbilalemîn çi gote te? Gotê Xwedê Teala emrê te yê kirî gotî wê he qebrê Adem yê li filan cihî. Bila biçît sicdekê bo bet ew sicda li esmana nebirî ez dê toba wî qebîl kem. Şeytan gelek aciz bû kerbê tû vebûn. Gote Mûsa eleyhîsselam, Gotê Ademê sax li ber singê min min sicde bo nebiriye. Tu şinîka dibêjiye min, her ez sicdê bo qebrê wî be yê mirî, gotê wellahil ezîm ez sicdê bo nabem. Dîsa tekebbira wî û difinbilindî û xwemezinkirina wî welê kir, sicdê nebetin û emrê Xwedê Teala bişkênît, lewa Rebbilalemîn dergehê tobê li ser girtî heta roja qiyametê. Û ew bû sebeb ev îblîsê henê Xwedê Teala leneta lê biket dinyayê û roja qiyametê jî mesîrê bîte agirê cehenemê. Îden tekebbur û xwemezinkirin û difinbilindî gelî bisurmana sebebêke mezin e li wêrê ku însan dinya wî ji destê tû derkevît û qiyametê li beramberî Xwedê Teala jî şermizar bît. Lazim e mirovê hişyar bît û eve sîlehekê fettak e, eve êkê ji baştirîn çekê di şeytanî ye, têt mirovê bisurman pêş rêka Xwedê Teala dîr têxît û berê wî dete kufrê û şirkê, wekî Îbnulqeyîm razîbûna Xwedê li ser bît bêjît ruknê di kufrê çar in, êkê ji wana difinbilindî û xwemezin kirine, wextê ev mirovê henê, ev însanê henê yê mexrûr bît, Difna xwe bilind ket, xwe mezin ket, nexasim e ser emrê Xwedê Teala û sunneta Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem. Îden mirovê bisurman lazim e hişyar bît.